Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re bi navnîşana Ji malbatên kurdî malbata Cemîl Paşa mêvanê min bervedêr yan parêzer Edhem Şêxo ji Efrînê ye, rêz û silav mamoste. Wî ser çava wî ser çava rêz û silav û hurmet ji we re û ji mîvanê we re temaşevanê we re ê vê pencera baş. Bi xwe di dîroka me kurda dîroka dawîn malbatên me gelek malbatên me kurda hene yanê xizmetekî gelek bilind û giranbiha ji bo kurda û kurdiyetiyê kirine. Ji van malbatan em karin bêjin malbata Bedirxan Paşa, malbata Ehmed Cemîl Paşa, malbata Baban û malbatên din gelek malbatên me. Belê mamoste Edhem enternet li cem wî ev çend car wilo gelekî lawaz e, pirsgirêk li cem wî heye. Divê ku çareser bibe ku ji xwe got min nû jî dagirtî lê tevî wilo enterneta wî gelekî zeîf e. Mixabin divê ku em çareser bibe. Wallah المهم em ê ser em ê ser malbata Ehmed Cemîl Paşayê Diyarbekirî biaxivin. Bi xwe hew malbata ne malbatek yanê dîroka vê malbatê nav û dengê vê malbatê ne ji mêj e. Dest pê dike bi Ehmed Cemîl Paşa ve. Bi Ehmed Cemîl Paşa. Gelo Ehmed malbata Ehmed Cemîl Paşayê Diyarbekirî. Gelo ma Ehmed Cemîl Paşa kî ye? Ehmed Cemîl Paşa bi xwe li welatê li bajarê Diyarbekirê ji dayika xwe bûye sala 1837 a, 1837, ew roj hatiye dinyayê. Navê bavê gende Hafiz Mistefa Efendî ye. Navê bavê Ehmed Cemîl Paşa. Dema zarok di derdorî sala 1841 de nexweşiya kulê re li welatên Kurda belav bî û xasten li Diyarbekirê. Wê demê birayê Ehmed Cemîl Paşa, dayika xwe, xwîşkên xwe, malbata xwe gelek rehmetî bûn bi nexweşiya kulê re yê. Xwîşk hew û xwîşkik xwe tenê man. Navê xwîşka gende Muntehe bû. Navê xwîşka gende Muntehe bû. Dema çûçik bi zarokiya xwe ket dibistana Diyarbekirê, navê xwe Medreste Subyan, dibistana zarokan. Di wê demê di medrese di medreseyên Diyarbekirê de xortekî jîr bû, zarokekî jîr bû, çavvekirî bû, zane bû û zimanê erebî hîn bû, erebî, farisî, tirkî û kurdî jî zimanê xwe, zimanê bav kalê gêndî ye. Di dewşesaliya xwe de, sitaş, di dewşesaliya xwe de bû memûr, bû muwezzef, bû muwezzef li Diyarbekirê. Yanî hîn zarokekî biçûk bû, dewşe salî bû, bû muwezzefê dewletê ew memûrê dewletê. Sala 1858 umrê xwe 21 sal bû, wê demê bû udû dibên Meclis el-Istintaq fî Diyarbekir. Mecliseke wê demê dema Osmanlı de digotin Meclis el-Istintaq wek Meclis el-Tehqîqanê ew Mekteb el-Mulaheqe bû rengî bû wê demê bû udû ku umrê xwe 20 salî bî, sala 1858 a. Sala 1860 bû mesûl el-Xîrac we-d-Deraîb ê vê ya ê bacê li Cezîrê, Cezîra Butan û li Midyatê wê demê. Sala 1867 a wê demê bû udû Meclis Îdara Eyalet Diyarbekir. Wê demê Diyarbekir eyalê bû di ûs heyanî sala 1872 diya. Sala 1870 yekemîn caîze xelat ji dewleta Osmanî ber wê demê caîza Mecîdî ji pêla çaremîn li derece rabia wîsamek stand. Sala 1871 a wê demê bî muteserrifê bajarê Sîrtê wek muhafiz medînet Sîrt yanî muhafiz Sîrtê û nefs di sala 1871 a wîsamek dudiyê stand ji dewleta Osmanlî lê wê carê wîsamkî bilind ji merteba sisiyê. Sala 1878 a û hat Îstenbûlê bû endamek di qesrê de cem Sultan Ebdulhemîd. Sultan Ebdulhemîd mirovî zane jîr tînan ba xwe qesra qesra xwe yê li diz dibû udûk di vê qesrê de. Sala 1879 a bû memûr şandin wîlayeta Bursa li Tirkiyê. Û piştî gende çû Sinceqa Mûşê, waliyê Sinceqa Mûşê heyanî sala 1880. Lê yekemîn artix bilindbîna gende dest pê kir, sala 1880 çû Yemenê, şandin Yemenê bû walî Wîlayetil Yemen. Li Yemenê bû waliyê Yemenê giş. Sala 1882 ya bû muteserrifê waliyet El-Hudeydiye. Bajarekî wîlak mezin e li bajarê Yemenê, wîlayet El-Hudeydiye. Sala 1883 ya bû muteserrifê wîlayet Te'ez zaid wîlayet El-Hudeydiye. Du wîlayat Yemenê ew mesûlê gên dibî. Ehmed Cemîl Paşa yekemîn di wê demê de tebîetek xwe hebî zaroyên xwe keç û xort bi xwendin da. Yani di wê demê de him zaroyên xwe, kurên xwe, xortên Ehmed Cemîl Paşa û him keçên xwe di sala 1900 û berî 1900 de dikirin dibistana. Ehmed Cemîl Paşa sala 1900 ya li Diyarbekirê çû ber dilovaniya Xwedê, rehmetî bû. Dema mirî dew yek kurên xwe nêr nêzikûr dew yek kurên xwe hebû di heyê de. Dema rehmetî bûye kene ledeyhî îdaeş weled zeker. Dew yek kurên xwe hebûn. Ji jinekê tenê. Dew yek van kuran ji neh ji neh jin neh jin xwe hebûn. Neh jin. Çi beran e? Çi beran bû? Fermo. Na. Neh jina çar zewcîn şer'a Xwedê û pêncên din hediya sultan didanê. Wê demê memûrên mezin Sultan Ebdulhemîd Qesr Yildiz çi dikirin? Cewarî îhdaî mezafên xwe mezin dikirin. Û pênc jin îhdaat in ji Qesra Sultan wê demê û çar jî jin dixwe. Navê jinê gende ez bêjim Emîne jina gende bû, Êmiş jina gende bû, Mehînûr jina gende bû, Gulter Gulter jina xwe bû lê cariye bû Sultan îhda kerê. Ruxsar cariye bû bû jina gende Sultan îhda kerê. Melekper Ew jî cariye bû. Ada cariye bû, Gulistan cariye bû, Kewser jina xwe bû. Îze neh jina wê demê hebû. Ji neh jina me got dew yek kur jê çêbû. Me hinek û ê pir jî ji nidxa vanê cewarî çerkez in. Wê demê di qesra Sultan de gelek keçên küçük çerkez mezin dibûn, Sultan ihda dikirin, hediye didan yani muezzafên xwe. Ji wan neh jinê yên de du jina zarû nanîn. Ji neh jina hefta tenê zarû hanîn, di du zarû nanîn. Ew jî Mahînûr û Kewser. Ew na yani cewidîn lê jina gende nanîn. Ji van heft jinan me got dew yek kur jê çêbûn û sê keç. Îzen Ehmed Cemîl Başa dema mirî dew yek kur xwe hebûn û sê keç xwe hebûn. Navên kurên gende niha pir muhîm in manê xan manê guhdar li ortê hev de nekeve. Navên kurê gende Mistefa, Fuad, Qasim, Diya, Hecî Ebdurrehman, Naîm, Besîm, Navê keçê gende Neîme, keça din Wesfiye, keça din Mehrî Nîsa, kurê din ê din Cewdet, Îbrahîm li Xelîl, Omer Elî, Kemal. Îzen dew çar keç û kurê Ehmed Cemîl Paşa hebûn. Dîsa ez ê îade kim li pir muhîm in. Mistefa, Fuad, Qasim, Ziya, Hecî Ebdurrehman, Neîm, Besîm, Neîme, Wesfiye, Mehrî Nîsa, Cewdet, Îbrahîm Xelîl, Omer Elî û Kemal. Dema mirî sala 1902 ya neh jin xwe di heyatê de bûn. Yanî neh jin xwe wê demê mewcûd bûn. Dema rehmetî bûye. Ew bi ixtîsar kurtahî li ser Ehmed Ehmed Cemîl Paşa. Tama wê demê qesra xwe meşhûr Diyarbekirê heye, kûşka xwe ser ava Diclê heye. Ew behsek dine em ê qesra gênde û mezinbûna qesra gênde û çawa girt û çiqa kelifî hewa behsekî dine. Bi kurtayî em ê werin artıq dewrê em karin bêjin dewra netewî û ew ê qewmî bi dest bi dest kurê gênde dest pê dike. Em ê werin ser kurên gênde her yekî bi kurtayî ser kurên gênde deyn kin. Vê malbatê me got dawiya kur xwe ne. Cewdet kurekî gêndî ye. Cewdet lawê Ehmed Cemîl Paşa. Wê demê hiqûq. Li li Stenbolê xwend. Me got tebiet Ehmed Cemîl Paşa vî kurên xwe û keçên xwe dişandin dibistana. Cewdet hiqûq li Stenbolê xwend. Berî herba jiyana yekemîn, Herb el Alemî el Ûle, wê demê bi lawê birayê xwe re, bi Qedrî re, Qedrî Cemîl Paşa, û bi Cem û bi Şemsedîn re, bi Ekrem re wê demê ewna ya hewa apê Qedrî Cemîl Başa bî û apê Ekrem Cemîl Başa bî û Şemsedîn û xênî van çû Swêsra ji bo xwendina xwe bixwînin. Yekemîn car. Yanî yekemîn em ser dikin behse telîmî xortên Kurda derin li Ewropa dixwînin kurê Ehmed Cemîl Paşa ne. Ehmed Paşê Diyarbekirî û nirînên van siyasî em karin bêjin aristokratî ne, lîberalî ne, ne dîndar in. Yanê malbata Cemîl Paşa malbatek aristokratî, lîberalî bi sîfet kan li ser itlaq kin. Wê demê derin Swêsra Cewdet dixwîne û dema herba yekemîn dest pê dike vedigerê Stenbolê. Dema tê Stenbolê Cemîyeta Talebe el-Ekrad me got hebû komelê xwendekarên Kurd li Stenbolê û fir'ekî wê li Diyarbekirê hebû. Ew bû li Diyarbekirê reîsê vê fir'ê. Wê demê kovara Gazî gelek meqalatê Cewdet tê de hene. Lê mixabin piştî salê 1925 a tevgera Şêx Seîd rabû, Cewdet demek kurt ket hepsê û hate muhakemekirin. Sala 1936 a wê demê surgûn bû mehkema Tirka hukum dayê surgûn û nefî ew jina xwe pênc zarok xwe şandin bajarê Denîzlî. Nefî. Sala di şeşî Eylûlê sala 1943 bi 43 çû sînemê bajarê Denîzlî sînemê derdeket kemînek hat û hate kuştin. Ew bi kurtahî kurê xwe Cewdet. Wê demê sala 1900 me got 43 bi qurşînê hat kuştin. Dewrekî xwe di welatperweriya Kurda de gelek hebî wê demê Cemîyetê Talaba El Ekrad û Hêvî û di gazî de dinivîsa û Swêsra karê xwe ew bi kurtahî ser kurê xwe ser kurê Cewdet. Cewdet me got lawê kurê Ehmed Cemîl Paşa ye. Ekrem Cemîl Paşa hewa gelek meşhûr e. Ekrem Cemîl Paşa lawê Qasim e. Me got Qasim lawê Ehmed Cemîl Paşa ye. Ekrem Cemîl Paşa hefîd e, hefîd lezem torinê Ehmed Cemîl Paşa ye. Sala 1891 a li Diyarbekirê hate dinyayê, mewlîdê xwe. Navî dayika gên Xeyriyê ye. Jinek çerkez e, ne kurd e, çerkez e. Lê Qasim kurê Ehmed Cemîl Paşa jinek çerkez vir bi navê Xeyriyê Xwedê Ekrem dayê, Ekrem Cemîl Paşa. Û em ser dikin yekemîn şexsiyê di destpêka qurnî çûnî de, el-Qurn el-Madî, dewrekî xwe mezin di kurdiyatiyê de hebû, Ekrem Cemîl Paşa bû. Yanê dema em bibin ne kêmtirî, qet ne kêmtirî bi sewa Celadet Bedirxan e û ne kêmtirî Kemîran Bedirxan e. Di pir warî de gelek dikeve pêşketiyê Celadet Bedirxan û heyanî Kemîran Kemîran Bedirxan. Yanê yekemîn karê xwe di destpêka qurna çûnî de şexsiyakî meşhûr Ekrem Cemîl Paşa. Sala 1901 Ekrem Cemîl Paşa El Medrese Ruşdiyê li Eskerê li Diyarbekirê dibistanê. Sala 1980 medresa xwe li kuta kir, xelas Stenbûlê xwendina hînê. Sala 80. Li Stenbûlê Mamoste dengê te qut dibe. Cemîl Paşa yek ji daîrên yek sîsînên Dara Belakrad hê Stenbûlê ye. Komele dengê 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 te qut dibe. Ka ka îja? Qurban. Ana heye, ana heye. Ana heye. Deng he qurban. İze begu yekemîn Ekrem Cemîl Paşa muessîsiyê Cemîyeta Talaba el-Ekrad e li Stenbûlê. Behdî xwendina xwe xelas kir me got bi apê xwe Cewdet û xeynî van re sefirî çû Swêsra ji bo xwendina xwe dîrasat xwendina xwe li Swîsrayê bixwînê. Bi Cemaet Lozan çû. Camia Luzanê bajara Luzanê ji bo hendesê bixwe rast li hendesê û ji Luzanê çû. Sala 1933 de yekemîn şaxek fer'ek Cemîyet Talebe el-Ekrad li Luzanê Ekrem Cemîl Paşa cemîyatê vedike û dibe serok vê şaxê Cemîyet Talebe el-Ekrad reîsê vê şaxê li bajarê Luzana li Swêsra. Destpêkê herba jiyanê yekemîn, Herb el-Alemî el-Ula, dema herb dest pê dike vedigere tê Stenbolê Ekrem Cemîl Paşa. Dema tê Stenbolê dibe zabit zabit medfeiyê di Çenaqelê. Derê Çenaqelê dibe zabit medfeiyê. Piştî Çenaqelê dişînin Cebhet Şerq, Cebha Rojhilat li hember Rûsa. Piştî Rûsa dişînin Cebha Filestînê ji bo herba bi Îngilîzî re. Min muessîsî Cemîyet Alî Kurdistan. Yekemîn min muessîsêkî ne serok bû lê muessîsîkî yekemîn bû Cemîyet Kurdistan û reîsî fer'ê Tealî Kurdistan kirê. Sala 1920 dema me got parçe bûye me got Cemîyet Teşkîlat Îctîmaî li Kurdiyê sala 1900 hat damezrandin wê demê bi istiqlala Kurdistan ban dikir. Yek ji wan Emîn Alî Bedirxan bû, Memduh Selîm Beg bû û yek jî muessîsiyê wan me got Ekrem Cemîl Başa bû. Sala 1921 Ekrem Cemîl Başa hate girtin kete zîndanê heta sala 1922 salekê di zîndanê de ma, di hepsê de ma. Piştî tevgera Şêx Seîd sala 1925 kete hepsê û 10 sal hukm lê ketin. 10 sal hukm ceza lê hate birîn li ino wê demê têkeliyên xwe mezin bi tevgera Şêx Seîd re hebûn. Lê piştî çar sala, sala 1928 ji zîndanê bi efûkê hate berdan wê demê, yanî ji 10 sala çar sala kete hepsê û ji hepsê derket hate berdan. 20 nehî Azarê sala 1920 hate Sûriyê, iltîcaî Sûriyê bû wê demê sala 1920. Dema hat Sûriyê, di Sûriyê de bû udû Lijnê Merkeziyê, Lijna Navendî Cemîyet Xoyîbûn. Wê demê li Sûriyê Komela Xoyîbûn hebû, bî endamkî yekemîn di Cemîya Xoyîbûn de. Sala 1932 diya Muessis bû cemîyak hebî Musaedet el-Fuqara el-Ekrad fî Cezîrê, alîkariyê pelengazên Kurd li Cezîrê, wê demê ew ew komela damezrandin. Ew muessînê xwe bû. Sala 1933 ya dewleta Tirka temme tecrîdehu min el-cinsiyê Tirkiyê, nasname jê istandin, tecrîd kirin bi tehmetul xiyanel uzma ino mirovekî cinsiyat jê hate avêtin. Ji bo neşata xwe, xebatên xwe sala 1937 Fransa girt û nefî bajarê Tedmorê kirin. Ekrem Cemîl Paşa nefî bû bajarê bajarê Tedmorê. Heyatê xwe piranî li gundê Tûlikê girêdayî bi derbasiyê re heyatê xwe li wir derbas kir û yekemîn mirovî tê vayî traktor xiste Cizîrê. Yani yekemîn traktorê ketine Cizîrê yek ji wana Ekrem Cemîl Paşa bû. Lê mixabin dewleta Be'es Islah Zîraî rabû erdên gende dest danîn ser û cerridandin ji erdên gende ji gundên gende. Sala 1967 serê xwe rakir çû bajarê Şamê. Hicra çêkir Ekrem çû bajarê Şamê. Gelek kitêb kitêbekî xwe heye, kitêbên xwe hene. Yek ji navî gende Tarîx Kurdistan, Dîroka Kurdistan 172 diya hate çapkirin. Bi zimanê Kurdî baş zanî, bi Tirkî baş zanî, bi Farisî, bi Fransî, bi Erebî Ekrem Cemîl Paşa zimanzankî yanê gelek zimana zanî. Jina xwe Cawîdan Xanim bû, jinek Çerkez bû. Me got dayika gende Çerkez e û jina xwe jî Çerkez e. Cawîdan Xanim. Xwedê pênc zarok danê, Xeyriyê, zarokek biçûk bi keçek bi dergistî bî bi zeretanê mir, seretanê. Jala, Newzad, Xendan û Pervîn. Pervîn Perwîn em ê niha paşê ser biştixulin. Perwîn niha li Proksel diîşê û muesseset El Mehed El Kurdî fî Proksel û reîs tehrîr cerîdet Têkoşîn Perwîn keça Ekrem Cemîl Paşa. Sala 1974 li Şamê çû ber dilovaniya Xwedê. Kitêbên xwe din jî hene, Meedeyî me û dîroka Kurdistan, Qewaid Luga El Kurdiyê sala 1921 çap kir. Wê demê dema bi Qewaid Luga El Kurdiyê bi lehceteyn El Kurmanciyê wel Babaniyê. Bi her lehcetan kitabek xwe din heye bîraniyên min zikriyat çar kitab xwe nav destê me de hene ê Ekrem Cemîl Paşa. Ew jî ji malbata Cemîl Paşa ye û torinê Ehmed Cemîl Paşa ye. Lawê Qêsim e. Belê. Ew bi bi kurtahî. Em ê nekol serê yekî din jî behs kin yekî tornê gende. Nekol şexsîkî din tornê Ehmed Cemîl Paşa ye. Yani ne, ne kurê gendî ye. Cemîl Oğlu em li, li Sûriyeyê dibin Cemîl Paşa. Li Tirkiyeyê dibin Cemîl Oğlu. Yani nefsê yekin. Cemîl Oğlu Cemîl Paşa anê vî zorî. Ew dibin Ezzet Sezayî. Ezzet Sezayî Cemîl Oğlu. Yani Esad. Sala 1904 li Diyarbekirê Ji dayikê bû tornê Ehmed Cemîl Paşa ye. Lawê Mistefa, Mistefa Nezhet e. Me got Mistefa kurê Ehmed Cemîl Paşa ye û Esad kurê Mistefa ye. Li Diyarbekirê xwend li Medrese Sibyan. Sala 1922 ya hate Stenbolê, xwendina xwe li Stenbolê xilas kir, paşê çû Barîsê. Li Barîsê hendese xwend û sala 1930 vegerî dîsa Tirkiyê. Yanê xerîcê Parîsê ye. Bi xwe muhendiskî zîraî gelek pêşketî bû. Dema vegerî Tirkiye di Mesleheta el-Eqtan de muhendiskî pêmbê, pembû, el-Qutn gelek pêşketî bû. Li Ezmîrê, li Afyonê, li Manîsa yanê xebîr bû gelek memûr bû yanê muhendis bû di Tirkiye de. Sala 1905 yeka, 51 îstîqala xwe da û vegerî Diyarbekirê. Gundên xwe hene yekê karê xwe hebî. Lê ew meşhûr e di Tirkiyê de û di Fransa de ne bes ke muhendis zîraî, laib karatê mîne derecê ûla bî. Gelek medalyat birine. La ra bok bokser karatê la laibkî gelek mezin bû. Bil-îdafe île sîbaha avjenî dikir, siwarbînê hespê, rukûb el-xeyl. Dema li Fransa dixwend li Cama Parîsê di sê cara wîsa min mezin birin di sala 1928 de 1920 niha di keretê de yani di keretê kitêbek vî gelek mühim heye muellifkî wî navê xwe bi zimanê Tirkî lê gelek mühim e Etuyur Etuyur fî Diyarbekir ew çivîkên li welatê Kurdan her çûkê tînê nexweşiya vî çûkê li ku heye umrê vî çûkê wezaîfê vî ez etuyur yanê rengên gênde kitêbek pir muhîm e li ser firenda etuyur kitêbek xwe wî pir muhim heye. Yekî din em ê ku behs kin ew jî torinê Ehmed Cemîl Başa ye. Me got lawkî Ehmed Cemîl Başa hebî navê xwe Memdûh bû. Ji Memdûh Felat bû. Felat Memdûh Cemîl Paşa Felat. Felat li Diyarbekirê bû sala 1929 sala 1935 li Diyarbekirê ket medresa Ismet Înûnû medresa ka xwend. Di sala 1936 de nefî Ordo kirin. Bajarekî Tirka Ordo kirin. Î'dadî û îbtîdaî li Menfa xwend li bajarê Ordo. Dema nefî bûye hîn hîn zarok bû. Sala 1948 de bekalorya bir. Wê demê hat Îstenbûlê kîmya xwend û El Medrese El Ulya Îqtisad û Tîcara. Du şade birin. Kîmya û îqtisad û û tîcara. Sala 1956 an xericî. Di sala 1954 a zewicî jina xwe û ji ber xanim û gelek zengîn bû ewa. Meşerî'ên xwe gelek hebûn, şerîketên xwe, şerîketên xwe dewlî zêde zêde zengîn bû. Sala 1982 diya kete Diyarbekirê kete zîndanê û gelek îşkence kirin wê demê heta sala 1983 ya wê demê bi tuhmetî ina alîkariya Opûciya dike. Ew tuhmet hate jê re û salekê gelek îşkence bû kete zîndanê li Diyarbekirê sala 2003 ya rehmetî bû çû ber çû ber dilovana Xwedê. Em niha li ser keçik ez te re kurtayî bikim em li ser torinê gende em pir em pir nexebitin. Em ji te re em li ser Fuad Qedrî Cemîl Başa. Fuad Qedrî Cemîl Başa kî ye? Bavê Qedrî Cemîl rûyê îro El Muarad Sûrî berê naib reîs meclis wuzera bî. Bavê gende Fuad e. Fuad jî torinê Ehmed Cemîl Başa ye. Sala 1921 a Fuad ji dayika xwe bû lawê Memdûh e. Gulê me got Memdûh lawê Ehmed Cemîl Başa ye. Fuad lawê Memdûh e. Qedrî vayê rojê îro niha li Moskow Qedrî lawê Fuêd e. Manê şaş nebe. Sala 1929 bi Qedrî Cemîl Paşa re hîn zarok bû hate Sûriyê. Fuad zarokî biçûk bû wê demê umrê xwe neh salî bû bi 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 Qedrî Cemîl Paşa re hat Sûriyê. Sala 1954 heya 1958 bû عضو في البرلمان السوري عضو مجلس الشعب السوري عن الجزيرة. Ji ber muhafaza Cezîrê de. Udû bû fi lijnel merkezî li Hizbî Şûî Sûrî. Endamek bû merkezî bû. Ê wê demê têkeliyên Xalid Xalid Bekdaş re gelek hevîn bi komünîstên Şûî re wê demê li Mosko mektebek xwe tîcarî gelek mezin hebû. Yanê di tîcara de şixulî. Bi zimanê Erebî, Kurdî, Rûsî, Fransî gelek zimanzanî. Sala 1993 ya li Mosko çû ber dilovaniya Xwedê. Rehmetî bû. Çar kor gênde hene. Yek ji kurên gênde Qedrî Cemîl e. Qedrî Cemîl vayê royê ro reîs Hizb Hizb el-Îrade el-Hurre û el-Muarid Sûrî û û naib reîs wuzera sabiq û û zavê xwe li Begdaş e. Qedrî Cemîl qîza keça xwe li Begdaş bir paşê merda îşê me vê meselên şexsî nîne. Ew Fuad Qedrî Fuad Qedrî Cemîl lawê Memdûhe. İbrahim Xelîl he, İbrahim Xelîl me got hewa lawê lezem lawê Ehmed Cemîl Başa ne tornê xwe. İbrahim Xelîl. İbrahim Xelîl sala 1906 hate Îstenbûlê ji bo xwendinê. Piştî Îstenbûlê çû Almanya, Munich Hendesel Kehreba xwend. Hendesel Kehreba li Munichê wê demê xwend Camiat Munich. Destpêka herba yeke bê wê demê li herba Çanaqelê şehîd dikeve. İbrahim Xelîl şehîd li herba Çanaqelê dikeve. Ew muhendisî kehreba yanê. Sala Qedrî Cemîl Başa lawê Fuêd e. Fuad lawê Ehmed Cemîl Başa ye. Niha em em yani em behs bikin yek bi yek. Qedrî Cemîl Başa sala 1891 a li Diyarbekirê ji dayikê bû. Ket medresê Ruşdiyê El Eskeriyê wê demê li Diyarbekirê xwend. Piştî gende hate Stenbûlê ji bo xwendina xwe. Sala 1901 a ji medresê Zîraiyê li Stenbolê xericî. Senewiyê Zîraiyê wê demê xericî. Li Stenbolê min el muşarikîn fi cemiyet Hêvî, cemiyet Talaba Ekrad. Ew jî min muessise Qedrî Cemîl Başa vê cemiyet Talaba Ekrad. Sala 1903 a Çû bajarê Luzan li Swîsra ji bo xwendinê xwe bixwînê. Destpêka herba yekemîn, Herb el-Alemî el-Ûle, vedigerê Tirkiyê û wê demê dikevê dibê zabit fi cebhet şerq dijî rûyê cebha Filestînê bo Filestînê derê cebha Ûsiyê. Wê demê sal nîvekê di bin Iskenderiyê Muesker el Esra sal nîvekê esîr dimîne li bajarê Iskenderiyê li Misirê li cem Îngilîza esîr dimîne Qedrî Cemîl Paşa. Piştî ji esrê derdikeve vedigerê tê Tirkiyê. Dewleta Osmanî. Sala 1925 a piştî tevgera Şêx Seîd digirin îtîqal dikin û dikin mehkemê. Li wê demê mehkeme qerarê nefî didê bajarê Bordorê, Bordoyê Tirkiyê sirgûn dibê. Sala 1929 ved derê tê Sûriyê Qelacê tê Sûriyê û Sûriyê de dibe endama Lijna Merkezî Cemiyet Xwîbûn. Wê demê ew jî endamek bû. Di Cemiyet Musaedet Fuqara El Ekrad fî El Cezîrê, Komelaya Alîkariyê Belengazên Kurd li Cezîrê sala 1932 ya hate damezrandin. Sala 1933 ya Qedrî Cemîl Paşa cerridandin ji cinsiyê, teme tecrîdehu miye cinsiyê Tirkiyê. Sala 1937 Fransa nefî Tudmurê kirin Qedrî Cemîl Paşa. Dema Cumhuriyet Mehabad dest pê kir, yanî Cumhuriyet Mehabad ava bû, wê demê çû Cumhuriyet Mehabad. Ji Şamê serê xwe rakir çû Mehabadê û li Mehabad Qadî Mihemed nas kir, Mistefa li Barzanî nas kir, têkeliyên xwe gelek baş bi wan re danî. Jina gênde jina gênde Cawîda Xanim e, keça Qasim Beg e, xaka Ekrem Cemîl Başa ye. Jina gênde Kurd e, Cewîde Xanim lê mir Xwedê ti zarû nedanê. Kûrû Cehmed Mamoste te got çû? Sala 1900 çû qurban. Te te got çû Mahabatê çi pê hat vegeriya dawiyê çawa? Vegerî ji Mahabatê Mistefa el Barzanî dît û lîqaat vê re çêkirin û çû Qadî Mihemedî û vegeriye Şamê. Sala 1973 ya li Şamê rehmetî bû. Gelek kitêbin xwe hene. Kitêba xwe yekemîn Doza Kurdistanê bi navê Zinar Silûbî, El Ism El Herekî. Navê xwe Zinar Silûbî ye jî. Sala 1960 li Bêrûtê çap bû. Doza Kurdistan, ku li qediyê li Kurdî ye. Kitêbek xwe din hene Muzekerat fî Sebîl Kurdistan. Li Bêrûtê sala 1987 ew jî çap bû. Ew bi kotayî li ser Qedrî Cemîl Paşa. Belê. Em werin li ser Qasim Beg. Qasim Beg bavkê Ekrem Cemîl Paşa ye û Qasim Beg kurê Ehmed Cemîl Paşa ye. Lezem e. Sala 1874 li Diyarbekirê ji dayika xwe bû. Li li Diyarbekirê xwend, wê demê xwendina xwe li Diyarbekirê xwend. Sala 1925 kete zîndanê demekê. Ji bo tevgera piştî piştî tevgera Şêx Seîd sala 1928 da li Stenbûlê rehmetî bû. 1928 wê demê sirgûn bû. Jina gênde me got Xeyriyê Xanim ew jî li Stenbûlê rehmetî bû. Herdik. Xwedê sê zarok danê me got wek gotî yek Ekrem Cemîl Başa û keçik xwe Cewîde, Cewîde wek me gotî jina Qedrî Cemîl Paşa ye. Qasim dewrekî xwe gelek mezin hebû Cemîyetî Teleb el Ekrad wê demê metbea bi wê nîvî heqê metbeayê bi perê xwe beriyê xwe kirî. Yanê yanê pere ji beriyê xwe wê demê zengîn bû yanê gelek alîkarî dikir. Mistefa Beg, Mistefa Beg ku tewrî mezin ê Ehmed Cemîl Paşa ye. Vî Mistefa Begî bêrdeyekî dîndar bû. Tiştê xwe di warê kurdiyetiyê de qet em nabînin. Kurê tewrî mezin bû Mistefa Beg ew dibin Mistefa Nizhet. Sala 1856 a li Diyarbekirê bû û wek em zanin di sala 1928 de wî wî teyare kirî, balefirek kirî, ihda kir Wezareta Dîfaa Tirkiyê. Ew jî xebatek xwe bî meselek dûr û dirêj e. Em werin ser Mistefa Nizhet. Mistefa Nizhet Cemîl Başa lawê Mihemed Ferîde hewe torinê Ehmed Cemîl Başa. Nîhad el Berzanî kurê Mistefa el Berzanî keça Mistefa Nizhet kirî. Keça Mistefa û û heft qiçikxane 10 qiçikxane yani Nîhad el Berzanî kurê Mistefa el Berzanî keça kê birî qîza kê birî qîza Mistefa Nizhet birî. Yani mirovê heftê zavê heftê. Sala 1926 li Diyarbekirê ji dayika xwe bû. Sê salî bû Mistefa Nizhet hate Sûriyê. Bi tev aîleyê xwe, malbata xwe hate Sûriyê. Li Şamê xwend û heyata xwe din li Amûdê û li Qamişlê derbas kir. Sala 1937 nefî Tedmirê bû. Sala 1958 ji Sûriyê çû Iraqê û wê demê Mistefa el Barzanî dît û pêşmergetî kirî, gelek hewtê pêşmergetî kirî û heta 1961 li Iraqê ma, li Kurdistanê ma û ket sicna nîhayê û enê rewşa xwe dirêj e. Ê gende û bavê gende gelek erdên wî hebûn li li Dirbasiyê û Rasayê Serê Kaniyê gelek hebûn. Lê Islahê Zîraî di dema behs de erdên gende gişt jê standin. Ew birayê xwe Wecdî Usman him li Sûriyeyê ketin hepsê û him jî li Iraqê ketin hepsê. Sala 1967 çû li Hewlêrê rûnişt. Çû bar kir çû bajarê Hewlêrê rûnişt. Em wanê ser yekî din wê Ehmed Cemîl Paşa, Omer Elî. Omer Elî lawê Ehmed Cemîl Paşa ye. Sala 1888 li Diyarbekirê hate dinê. Sala 1906 hate Îstanbulê ji bo xwendina xwe. Muessis Cemîyet Talaba el-Ekrad hêvî sala 1902 وهو السكرتير الأول yekemîn serok, reîs, Cemîyet Talaba el-Ekrad li Îstanbulê kî bû? Omer Elî bû. Kurê Ehmed Cemîl Paşa. Dema sekretêr bû ê Komela Hêvî Talaba el-Ekrad li Îstanbulê gelek cara kete zîndanê, kete hepsa. Behdî xwendina xwe li Stenbolê xilas kir, Medresê Zîraîyê, vegerî Diyarbekirê. Sala 1925 a bû tevgera piştî tevgera Şêx Seîd kete zîndanê û hate muhakeme kirin. Sala 1926 a sirgûnî Ezmîrê kirin, teme nefyehu île Izmîr. Sala 1900 efwan 26 a Nûfiye î Ezmîr. Sala 1936 a wê demê nefî sirgûnî Ederne kirin. Em werin bi kurtahî li ser Perwînê deng kin. Perwîn tornê torna ye, qîza Ekrem Cemîl Paşa ye. Sala 1943 ya li Şamê hate dinê. Kulît li edeb, qism li edeb el Fransî li zanîngeha Şamê xwend, Cami'e Dîmeşq. Piştî xwendina xwe xelas kir, bû muwezzef, mutercim, fi sefara el Bulgariyê fî Dîmeşq. Sala 1960 niha çû welatê Kongo, Kongo Demokratîk, çû Kongo ensa mamosteyê zimanê Fransî. Vate Bîter Krêtz zewicî û çûn Belçîka. Belçîkaya mêrê xwe. Sala 1979 bû reîs tehrîr Perwîn Qîza Ekrem cerîda kovara Têkoşer û muessese El-Mehad el-Kurdî fî Brukselê. Perwîn bi gelek zimana zanê, bi kurdî û bi erebî û bi tirkî û bi Fransî û bi Holandî û gelek zana zanê û gelek dewrekî xwe pir mezin hebûye ez sahil Ewropiyê dema Helepçe û piştî Helepçe jî. Yanê Perwîn gelek tim ala kurdiyetiyê û perwerdiya kurdiyetiyê gelek rakir. Û gelek hene heyanî vir û bes manê ew we jî newestînim û xwendevana jî newestînim. Leno gelek hîn kurê xwe jî hene û hefîdên xwe jî, torinê xwe jî gelek hene heya vir bîst nîv saet û enternet jî cemî zehîf e û bes. Ez xwe ez bi hêvî me ez bi hêvî mamoste ev cara siyayê enternet û ro cem te gelekî lawaz ez bi hêvîm çare çarakê jêr bibînim çi rengî ez nizanim. Yani belkî ez divêm ji yani ji ji telefonê min xirab e çi walla jî nizanim keke. Ra telefonê bifermitîn carkê bifermitîn. Em ê takin îro sibehan bifermitîn em çawa bikin. Ez xwe İdrîs İdrîs el Mecdel dibê navî wî Mistefa Mihemed beg ji gundê Dada Ebdal rast li cem e Li Cemel li devera Dirbêsiyê digo erdê Mihemed Beg e. Ji wan re dibên Beg dît ew pa bi xwe paşe ne. Wek dibêje rast erdê wan pir bû me nas kir erdê wan çûyî jî li cem me gundê Dada Ebdel ew jî gundeke ez ê silava temaşevana wilo bi lez ji te re bixwînim û ez ê xatir bixwazim. Rojava Mozîk, Rosal Tûbî, Beşîr Beşîr û Yûsif Şêxê. Ebdilbaqî Osman, Îdrîs Mecdel, wekî din ka ji bo ez ji ew hemû silava Ciwan Sîno, Îzzedîn Emmo, Mustafa Nîdal. Nesrîn Kolo, Ebdilbaqî Osman û ji we hemû re rêz û silav gelî temaşevana spas ji we re. Bi hêvîm wê xeleknî din jî gelek mamoste hebin ji xwe gelek xelek derbas bûn heşt neh xelek me çêkirine veya belkî a dehayê me muceledek çêkiriye ji xwe Rosal pirsî got me tiştek nas nekir çîrok çî cara yekemîn amede dibim min jêr got ev xelekana mamoste erşîf li cewmî heye ji xwe erşîfa Osmanî de tîne gelek jêdera digere gelek diwesti ji bo wilo min got înternêta te çarakê jêr bibîn ji bo ev weqas jî diwesti Ji bo ku bi rengek xweşik û pispor derkeve. Ji wer gelî temaşevana rêz û silav, ji te re mamoste rêz û silav, ra hefta bê di bimîne di xweşiyê de. Şeva me xweş. Ser çavan. Sax. Ser çava gelek spas. Paş de.